Li taxa Kinderîbê ya Midyada Mêrdînê xwendekarên Lîseya Anadolê ya Söğütliyê hînî hunera ebrûyê bûn. Ciwanên ku rahaştin firçeyên xwe li ser avê motîfên cuda çêkirin. Di çand û dîroka Îslamê de hunera ebrûyê gelek girîng e. Li taxa Kînderîbê ya Midyada Mêrdînê cara pêşî hunera ebrûyê hat çêkirin. Kitre dediğimiz ya da kıvam artırıcı dediğimiz bir malzeme kullanıyoruz. Bunu deniz kadayıfından da yapabiliyoruz. Mamosteyê hunera ebrûyê Ridwan Can li Lîseya Anadolê ya Söğütliyê bi xwendekaran re hat ba hev. Eğer şöyle vurduğumuzda tê naskirin ev Ebru Sanatê û öğrenciyê me jî ev estetîk duyarlixa wan heke zêde dibe û çevreya xwe û derdorê xwe jî her halûkarde xweş dibînin û xweşik dibînin. Xwendekaran jî li ser avê motîfên cuda çêkirin. Çok mutlu oldum. Ez pir kêfxweş bûm, ez cara ewil hunereke wisa çêdikim, ez ê êdî her dem bikim. Xwendekarên ku hînî hunera ebrûyê bûn, rojeke xweş derbas kirin.